ده خوپیشاندانên Meydana Tehrîr li Bexda bêguman jinê roleke karîger heye di harîkariya xwepîşandanan da. Her jinek di çarçovê taybetmendiya xwe da harîkariya xwepîşanderan diketin û çi di biyavê pizîşkî dabîtin, yan yê hunerî dabît yan durustkirina xwarinê bû xwepîşanderan bîtin. Her wesa gelek jin hene mil bi milê mêran li berûkên pêşiyên xwepîşandanan beşdariyê dikin. Xwepêşander çi karin xirab nakin. Hêzin ewlehiyê avahiya jûrê bazirganiyê şewitand. Ev e demûçavên min. Çi bikin bila bikin. Ew guleyên rastî bikartînin. Em xwepêşandanên xwe bi aştî dikin. Tenê butlê seylîn û alame di destê me da ye. Ez digel birav kurmamên xwe me. Ev hemî birayên min in. Vêre bûye mala min ya duê. Wisa jî min tirsin û çavên wan li min e. Wekû birayên min. Belge li ser evê çendê demê ku ez hatîm şîrnahiya bilav bikim, du genç li destpêka xwepêşandana digel min hatin. Li cada Sehdûn ku gorapana Tehrîr bi xwe vedgirîtin, çendîn jin rabûyne bi wênekirina wênan li ser dîwaran, ku ramana xwepîşandanan diketin û her wesa ramana şiyanên jinê diketin ku çend ya giring e hebûna wê di nava xwepîşandanan da. Rolekî gelek mezin ên jinan heye û digel xwepêşandaran bûn li berokên pêşiyê. Her wisa xwarinê amade dikin û em nîgarkêşê dikin ku rola xwe di nav vê xwepêşanê de diyar bikin bi rêka wêneyan. Îro wena min li ser jinê û li ser aştiyê ye. Ev jina kemanê lê dixe wekî sembola aşitî û hevaltiyê. Her ji destpêka xwepîşandanên Bexda û heta nûke bi hizaran jin mil bi milê mêran beşdariyê dikin. Lewma jimareka birîn pêç û çalakvanên medeniyên jin bûyne armancên hêzên emnî û beşekê zor hatîne birîndarkirin. Kawa Umer Dengê Emerîka, Meydana Tehrîr, Bexda.